Ev dîmenên hûn dibînin cihê valakirina gilêşiya jilay kompanya Swar ve ku çend metrekan ji nava bajêrê Dîrew rojane nêzîkî 500 tanên gilêşî li vî cihê dihêne valakirin û sotin û ew bi hinûdîkêl bi ser zaxuyan da dihêt bi taybetî wan taxên nêzîkî vî cihê û serokê bajêrvaniya Zaxo jî dibêjit çend vê kompanyê siza bidin ji xwe ya ji ber ku girêbesta wê tanûke nehatiye îmzakirin ji layê parêzgarê Duhokê ve. Eger serekî ya heta nû em neçin seredêrê gel vê kompanyê bikîn nû girêbest nehati imza kirin. Eger ne imza kirina girêbestê ez zivrit inû hindek meşakilêt îdariyê heyîn. Ew meşakilêt îdarî jî nû cenabê parêzgarî tewcîha yanî emrê kompanyê kiriye inû dîv girêbestê mekînet xwe bînit. Amîretê wê heftê amîrane dîv girêbestê. Nûke تقریبا نوکه بری 3 هفته یا 4 هفته هجمار آمیراتی بین 69 Kompanya ergê paqijkirina bajêrê Bistoyxo ve girtî didite diyarkirin ku ji ber dabînnekirina cihekê taybet û nedana parên nêzîkî 6 mehan neçarên gilêşî li vî cihê valakin. Eva pênc heyv û hejdar rûja em ê şûlet kin hiç ne eqdê me hatiye tewqîkirinê û ne parçezeviyek me hatiye yani diyarkirinê ku em biçin tê de em çin şûlê xwe bikin. Sêda vêrê eva edrê min xwe hesêbe yani wekî bîne ev derê min e û cemaetê gundiya min gel axiftu min got wana hol mesele ve sehkirine bu maslahetek ne şexsiye yani ame yani xelkî zaxo hemiye min gilêş nebez gilêşê te yani yê xelkî hemiye ye ev mişkile hemiye xelkê ewano vêrê nîşan min ev derê jî min nedeyna bu cihekê daîmî. Kompanya Swar li êkî 6 sala 2016 dest bi kar bûye. Di beramber 388 milyon dînaran ji bo her heyvekê. Lê tanokek girêbesta vê kompanyê ji layê parêzgarê Duhokê ve nehatiye îmzakirin. Ji egerê dabînnekirina aliyetên paqijkirinê û cihê taybet jî bo nehatiye dabînkirin da ku gilêş lê bihête komkirin û bihête henartin bû kaşî û serarayî newergirtina milyarek û 388 milyon dînaran lê zerarmendên destpêkê û dawiyê her hewlatiyên bajêrê Zaxo ne. Li şîna hewayekê paqij rojane xelkê bajêrê Zaxo bêhneka nexweş û dîkî lê gilêşî dihelmijin. Ev çende jî vedigerin ji bo neîmzakirina girêbesta kompanya ergê paqijkirina bajêrê radbit ji layê parêzgarê Duhokê ve. Kompanî jî dibêjit heta ku cihek bû me nehête dabînkirin lê xelkê bajêrê di vê halî de mînit. Zêrevangulî Badîna Sat Zaxo.